Bi hatina demsala zivistanê re karê xizmetguzariyê zêde dibe û Şaredariya Kantona Reqa jî amadekariyên projeyên zivistana 2025 an dike. Di çarçoveya pêşwaziya demsala zivistanê de Buroya Lêkolînan a Gerînendeya Fenî ya Şaredariya Reqa dest bi lêkolînên derbarê projeyên sala 2025 an de kir. Di wê derbarê de Mihemed El Xidir, Cîgirê Hevserokatiya Şaredariya Kantona Reqa behsa amadekariyên şaredariyê ji bo demsala zivistanê dike û dibêje, wê hejmareke projeyên xizmetguzariyê divistana 2025 an de werin pêkanîn û wê vê salê miqdareke baş a ziftê ji bo kolanan hebe. Piştî bidawîbûna projeyên sala 2024 an, Buroya Lêkolînan ya Girînendeya Fenî ya Şaredariya Reqa dest bi lêkolînên derbarên projeyên sala 2025 an kir. Ji xwe ev sal wê salek tijî projeyên ku xizmeta bajêr û ji nû ve sererastkirina binesaziya herêmê bike û wê hebe. Ji wan projeyan qîrkirina riyan e ku wê vê salê miqdareke baş a asfaltê hebe. Her wiha wê xizmetên weke kanalîzasyonên jî hebe ku wê ji nû ve kanalîzasyon ji nava kolanên bajêr de werin sererastkirin da ku ji bo îsfaltkirinê amade be. Her wiha wê peyare û nîvrê yên kolanên sereke û şaxî jî bêne çaksazkirin.